Li gor raporên saziyên mafên rojnamevanan li Tirkiyê ji sala 2010 û vir ve bi sedan rojnamevan rastî êrişan hatine. Derheqê gelek rojnamevanan de lêpirsîn hatine vekirin û bi dehan rojnamevan hatine girtin. Herî dawî li Amedê 32 rojnamevanên Kurd ji hêla polîsan ve hatin binçavkirin û nivîskarê rojnameya Hurriyetê Ahmet Hakan rastî êrişa çar kesan hat. Saziyên mafên rojnamevanan diparêzin, polîtîkayên desthilatdariyê berpirsyar dibînin. Platforma Azadî ji bo rojnamevanan ku ji 94 saziyên rojnamevanan pêk tê, li Stenbolê ji bo balê bikişînin ser vê rewşê daxuyaniyek çapemeniyê li dar xistin. Yolumuzu kesseniz de. Em ji çewsandinên we, êrişên we, gefên we û dozvekirinên we natirsin. Heke ku rêyên me qut jî bikin, hûn êrişî me jî bikin. Bi girtina dehan salan hûn gefan jî li me bixwin, em wek rojnamevanan dest jê bernadin ku rastiyan binivîsînin. Bizanibin ku vekirina her dozê û êrişên we, her wiha êrişên li ser mafê wergirtina ragihandina welatiyan e. Her şeyi göze alan gazeteciler. Di şeşê Îlonê de komekê girtibû ser rojname û kanalên televîzyonên bi ser Aydin Dogan ve girêdayî ku parlamentera AK Partiyê Abdurrahîm Boynukalin jî di nava girseya êrişkar de bû. Dîsa di gelek rojnameyên bi ser hikûmetê ve girêdayî de derbarê rojnameyên muxalîf û Kurd de gef tên xwarin. Kafamıza saç kalmadı ama Di serê me de por nema. Lê em hê jî li ser riyan in da azadiya çapemeniyê were Tirkiyê. Tenê armanceke me heye ku li Tirkiye demokrasî pêk were. Li Tirkiye bi salan demokrasî pêk nayê. Darbeyên leşkerî çêbûn. Em 12 sal in bi darbeyeke medenî re rû bi rû ne. Li ser rojnamevanan çewsandinên mezin hene. Sansur û otosansor gelek in. Her wiha ji dema ku yasaya dijterorê derketiye, Li Rojhilat karê rojnamegeriyê bûye karê herî zehmet. Derheqê rojnamevanên li wir kar dikin doz tên vekirin. Weke hûn jî dizanin beriya niha bi ser ajansa nûçe ya DİHA'yê jî girtin. Gördüğünüz gibi DİHA Haber Ajansı'na baskın yaptılar. Li Tirkiyeyê her wext derbarê azadiya çapemeniyê de rexne li desthilatdariyê tê kirin. Bi taybetî saziyên weke Komîteya Parastina Rojnamevanan û Rêxistina Rojnamevanên Bêsînor di raporên xwe de balê dikişînin ser vê rewşê. Ferîd Demîrel, Rûdaw, Stenbol.